giyanî peyda nebûye, bi tenê zerar û ziyan geştîne zewî û zarên xelkê vî gundî. Belê kajîn evro biryara demjimêr 11 spêdê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li Parêzgeha Dûkê bi hevkarî diger Rêxirawa Harîkar û Rêxirawa Kurdis duhemîn xîvetgeha pêkvejiyanê li Nahya Zawîte veken ku biryare 50 kur û 50 keç ku piraniya van keç û kuran jî ew keç û kuran yên ku di nava kempan de dijîn an ku aware ne beşdarî vê xîvetgeha pêkvejiyanê bibin û biryara ev xîvetgeha pêkvejiyanê bi maweyê êk heftî ya berdewam bîn. Belê kajin her evro biryara demjimêr du nîvê piştî nîvro li jêr dirûşmê keltor û pêkvejiyan li mêrgeha Behdînan û ji aliyê Rêveberiya Rewşenbîrî û Huneriya Amêdiyê diger Rêxirawa UNICEF sêyemîn fîstevala keltor û pêkvejiyan ya devera Amêdiyê birêve biçît. Dîsan biryara di vê fîstevala pêkvejiyan û keltorî de hind birgên cuda cuda bihêne pêşkêşkirin û nimayişkirin her ji xwarinên folklorî û dîsan dîlanên folklorî û dîsan hin birgên taybet bi zarûyan ve. Belê ka jî nebe bo zanyariyên me li Duhokê. Spas bo.